Ebû Leyla di sala 1982 da li gundê Qererîşkê ê ku bi ser herêma Kobanî ve ye ji dayik bû û jiyana xwe li bajarê Minbicê derbas kir û bavê çar keçan e. Di destpêka şoreşa Sûriye de Ebû Leyla tevlî Artêşa Azad dibe li dijî rejîma Sûriye di nav togeya Cebhet El Ekrad de. Piştî êrîşa DAIŞ'ê li ser Minbicê Ebû Leyla beşdarî şer dibe da ku DAIŞ bajar kontrol dike ew tevî şervanên xwe derbasî Kobanê dibin. Di sala 2014 de li Kopriya Qereqozaqê Ebû Leyla togeya Şems El Şemal damezrand û tevlî odeya Burkan El Furat ya li dijî DAIŞ'ê bû. Di êrîşa DAIŞ ya li ser Kobanê ew ji Kobanê derneket da ku di şerê deriyê Murşid Pînarê de bi giranî birîndar bû û ji nexweşxaneya Amedê re hat veguhestin. Piştî îlacê vegeriya nav qadên şer û beşdarî opersyona rizgarkirina bendava Tişrîn bû da ku bendav hat rizgarkirin. Piştî dawîbûna opersyona Tişrîn Ebû Leyla amadkarî dike ji bo rizgarkirina bajarê xwe Minbic û rolekî xwe girîng di damezrandina Encûmana Leşkerî ya Minbicê de hebû. Di yekî meha Hizêranê de opersyona rizgarkirina Minbicê dest pê kir û Ebû Leyla beşdarî şer bû. Leşkerî çêkir ji bo Minbicê û derdora Minbicê tevahî ji bo rêzgarkirina Minbicê ji çeteyên DAIŞ. Hedefa me ji vê meclîsê ku em Minbicê û derdora Minbicê paqij bikin ji çeteyên DAIŞ'ê. Va meclîsa ew qasa tabûr tê de hene. Tabûrê bi navê Şems Şîmal tê naskirin. Tabûrê Cindil Heremên, tabûrê Qusey, tabûrê Tirkmanê Minbicê. Û di roja sê ji opersyonê di encama ketina rokêteke DAIŞ'ê de di serê xwe de birîndar bû û bi firokeke Emrîkî ji nexweşxaneya Suleymaniyê re li Herêma Kurdistanê hat veguhestin. Lê piştî du rojan ji hewldanên tixtora di pêncî meha Hizêranê de canê xwe ji dest da û li goristana Şehîd Dicla ya li Kobaniyê bi beşdarbûna hezaran ji welatiyan û bi merasîmeke girs hat oxirkirin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.